Bismillahirrahmanirrahim. Ev nesaxiya Xwedê Teala day te diînim bîra te da ku pitir dilê te rehet bit, nermatî bikeve tê de tu bizanî hemî tişt bi emrê Xwedê Teala ne. Vêca ya pêtivî ser te tu bêjî ya Rabbî ez şukra te dikim ser vê nesaxiyê û tu harîkarê min bî. Ez dê bo te çar nuqta bêjim. Sebeb vê nesaxiya tu ketî te de. Vêca çi pîratî bit, çi sukerî bit, çi zexet bit, çi ev êşa berbelav bî wekî vayrusa nûke yan her newekê nesaxiyê hebit van çar nuqta bîne bîra xwe. Destpêkê ya êkê bizane ev nesaxiya henê nexweşiya henê îbtîla e. Yanî Xwedê Teala te cêribînit. Îbtîla e. Her wekî Eyyûb eleyhîsselam cêribandî, Xwedê Teala derheqê wî de dibêjit Înna wecednahu sabiran. Ni'mel ebdu innehu ewwab. Nesaxî da Eyyûbî. Belê îbtîla e cêribandin e ka dê kî emelê baş kit ser vê nesaxiyê. Erê baş e dê kufriya bi Xwedê Teala kit yan dibêjit Ya Rabbî elhemdullah ser vê nesaxiyê. Xwedê Teala dibêjit ku Eyûb kesekê sabir bî. Yanî me dît wesa sabir bî û bihênfireh bî, sebirkêş bî. Bêjit ni'mel ebdu innehu ewwab. Êke sîfetê wî ewwab bî yanî gelek gelek li Xwedê Teala zivirî. Ewwab eve ne, evê gelek li Xwedê Teala zivirin. Tewbe dikin ji gunehan li Xwedê Teala zivirin. Vêca tu jî ev îbtîlaa Xwedê Teala dayî te gelek li Xwedê Teala bizivire. Sebirkêş be, çêdibe tu însanek bî, gunehkar bî, bo nimûne tu kesekî te ji berî nûke ereq vedixwar, ser vê ereqê tu miribay, belê Xwedê Teala îbtîlaa da te da tu li Xwedê bizivirî. Te guneh dikirin, nivêj nedikirin, Xwedê ev îbtîla da te da tu nivêja bikî da ecrê te bilind be. Vêca îbtîla e, tu jî di vê îbtîlaê de Vê cêribandinê de nacih be. Ev e êk. Nuqta duê, bizane musîbet e. Ev musîbeta hatî serê te, ji dev Xwedê Teala ne. Heger te zanî musîbet e, êdî tu naqehrî bû nesaxiya xwe. Çimkî musîbet ne mirovî ne. Xwedê Teala çi dibêjit? Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Ê, musîbet nayên serê mirovî, illeh çi tişt e? Illeh ewa Xwedê Teala bo me nivîsî. Vêca Xwedê Tealayê nivîsî, filanê kurê filanî ev musîbete dê serî. Vêca ev musîbeta hatî serê te, şukra Xwedê bike, dergehê derketina ji musîbeta gelek in. Ya siyê, ya siyê bizane ev nesaxiya henê nivîsîye li dev Xwedê Teala. Yanî nivîsîbî ev nesaxiya henê her dê gehet te. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjit Înne ewwele ma xeleqallahu l-qelem. Yanî ewwel tişt Xwedê Teala çêkirî piştî erşî wekî tende hedîsa de hatî ew erşî wî ser avê bî bêjit qelem çêkir pênûs feqale lehu uktub. Gote qelemî binvîse. Qale Rabbî we mâzâ ektubu? Got ya Rabbî ez çi tiştî binvîsim? Qale uktub meqadîre kullî şey'in hetta teqûme s-sa'e. Gotê meqadîrê xelkê hemiya binvîse heta roja qiyametê. Û ev hedîsa enê Îmamê Tirmizî û Ebû Dawûd yê rîwayet kirî û Elbaniyê sehîh kirî. Yanî hemî nivîsiye li dev Xwedê Teala. Ev nesaxiya te jî nivîsiye li dev Xwedê Teala. Vêca heger tiştek Xwedê bo te nivîsîbe, tu yê xwe nerazî kî? Nexêr, bêje elhemdulîllah. Ya çarê, nuqta çarê bizane ev nesaxiya hatî serê te îlacê hey. Îlac yê hey, çareseriyê hey. Pêxember çi dibêjit aleyhî selatu weselam? Ma enzelallahu daen illa enzele lehu şifaen. Nîne Xwedê Teala derdek, êşek virê kiribit, illeh yê virê kirî bûyî çî bû şîfa ku ev şîfa hene însan ji vê nesaxiyê derkevit. Ji Xwedê Teala îlacê te, şîfa, xilasbîna te ji vê nesaxiyê Yê virê kirî. Îca înşala bi izniha Xwedê tu dê ji vê nesaxiyê derkevî. Ev van çar nuqta bizane, Yek, Îbtîla e, cêribandina Xwedê Teala te cêribînet, tu tê de nacih be, ya duyê musîbet e, bi emrê Xwedê, ya siyê nivîsî ye li dev Xwedê Teala, ji te nediborî. Illeh bi hezkirina Xwedê nebe. Ya çarê îlac e. Îlac yanî yê hey ku tu xwe pê çareser bikî. Vêca van her çar nuqta bizane nesaxiya te dê ser te sanahî bit. Xwedê Teala şîfayê bo te virêkit û te parêzit û Xwedê Teala ecrê hemî nesaxa mezin kit, şîfayê bo wan virêkit, wan parêzit ji her nexweşiyekê û belayekê dinyayê û axretê û Xwedê Teala roja qiyametê wan bikite di behiştê de. Amîn Amîn Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.